reviyana, du birayê me birayê hevdû ne, dilmane ketiye ne qeba wa de û her dûka jî biryara encûmenê xwestina inu encûmen ew xwediyê Bi amadebûn û beşdariya xelk û rihsipiyên deverê Encûmenê Xocehî yê Şehîd Nisredîn Birhik li devera 40 Axa û Aliyan levhatina du malbatan bi kar anî li gundê Girkê Xelo. Gotina Encûmenê Nîştîmanî Kurd hat pêşkêşkirin ji layanê Mihemed Salih Bavê Nîdal. Em hacetê wexta tiştekî ji vî alî çê dibe em hemûçik bi hevdû re bibezin. Wî çaxî em karin miletê xwe biparêzin ji va weylat û ji va tiştên nexweşê ku ê bi ser welatê me Sûriye de tê û bi ser herêmê me ê Kurdî de tê. Em nakokiya hilînin, ji xwe lêborîn nîşana şehrezayiyê ye. Lêborîn nîşana şehrezayiya kesatî û mileta ye û miletê me Berê de jî ev kar kiriya û xwe gorî kiriya ji bo berjewendiyê kesê xelka teva. Lê îro em dibêjin divê ji bo berjewendiya netewa xwe jî vê bikin. Lê çîrokên halo tev de em bi hêvîna bibin nimûne ji me teva re, ew mêranî li cem me teva hebe. Rihsipiyên deverê wiha nerîna xwe bi levhatinê nirxandin. Em serbilind in ku miletê me halo va meşakilê henê çareser dikin xwe bi miletê xwe keyfa me gelek pê tê û em gelek pê serfiraz in û em dixwazin xweşî ji halo bêhtir hebê û miletê me pev re keyfxweş bê û me ev meşakilê ha na me de çê nebin ku em karibin em çareser bikin ne bi rêya xêdî xwe û me sersaxî ji we hemû re divê. Destpêka Silha ku em dikin nav mujtemeyê xwe yê kurdî de du bira du aîle pev çûn û hevdu birîndar kirin bi sîlaha û hevdu efû kirin dane xatirê cemê re bi qediya xwe ya kurdîtî yek jê ji wa hevalê nîzam bi îtîbar et'abî wî di qediya kurdî de 40 sala hebûn mesûliyeta xwe de neanî ser xwe û da xatirê me wî miletî tev de. Û em dîsa dibêjin, qedayê me wextê ku bi destê miletê me bi xwe bi xwe bi hil bibê çêtir ku dijnimê me me bikenî. Bi navê Encûmena Niştîmanî Encûmena Xwecihî ya bajarê Çelaxa ya Şehîd Nisredîn Birhîk bi rastî em karekî baş rabûn encûmenê du malbat hebûn hinekî nexweşî ketibûne qebêna wana de bi alîkariya milet û bi alîkariya wana texsîr jî nekirin li rêborîn li hevdû xwestin. Û em jî amadekar bûn, ti şirût û ti nexweşî tê de nebû. Bi rastî karê we xwe selimand bûne Meclisa Wetenî. Me jî di vî karî de me texsîr nekir ve her du malbata jî yanî li gotinê me hisandin û xwezî me karîbane weke encûmen çi nexweşiya çêbibê di herêmê me de di nav miletê me yê Kurd de em karibin pê re bin. Pêwîstî bi yekîtiyê û levhatina civakî dihêle şêweyên lêborînê belav biba di nabîna kes û malbatan de. Lê gelo ew lêborîn wê dikariba dîwarê xeydê bişkîne di nabîna beşên siyasî de li Kurdistana Sûrî? Berzan Hisên Gundê Girkê Xelo, Ark.